Ez giham daxwazekê, vadijîna min de ez giham daxwazekê. Ez giham sirşîrîn û gewr û rind û nazikê. Her du guh min girtibûn da dengê dij min ez nekim. Lê di îro guh didêrim ez li dengê kê. Ez dilewkîm roj û şev her daqo bigirim çûkekî. Lê di îro vaye digirim ez bi destan qazikê. Min nevê ku dîl û bin dest goştê berxan ez bixwim. Lê bi ser bestî dixwazim bes bixwim pîvazikê. Sed xwezî ku ez biçûma serzinaran payedar, dest bi destê sirşîrîn û nazik û şerbazekê. Guh bidêre min dengê top û pişqîn roj û şev. Qet me navên dengê saz û dêmdir û awazikê. Mi navên ev lêvesor û çav ji kesk. Dilbijim lê ez dixwazim şêrejin serbazikê. Ez dixwazim em bi hev re herne cenga dijminan, dest bi destê şoxe kurd û gewre tirk û lazikê. Ger di cenga serbilindî bê me kuştin serfiraz, ey cigerxwîn soz û peyman, ku nakim gaz gazikê.